birêz Emîn Halîko ku ji taxa Şêx Meqsûdê li gel me ye. Mamoste rewş niha çawa ye? Burdûman niha vê kêliyê heye? Silav rêj bû we û ji bo hemî temaşanên we. Bi rastî jî wek bê tûbaran bi hemî çekên giran berdewam e. Qezayên mezin jî hene, qurbanî jî hene, birîndar jî hene. Ev rewş wîna berdewam e, ev du roj ser hev berdewam e. Ji saet sisiya de carekî din dest pê kir pê kirin û heta niha jî wisa berdewam e. Bi rastî jî bersîfê hêza hundirî di astekî bilind de jî tê meşandin. Lê ev hevna wek dibên çûk û mezin, jin û mêr û kalemêr hemî kes dane ber hev û çep û rast tûbaran dikin. Baş e rewşa sivîlan çi ye? Xelk ji her du taxan derdikevin? Zanê mamoste ez vê şer re bêjim. Ev şer li dinya alemê her kes wê zanê. Her kes nikan wek dibên meselê şer jî jî zarok hene, însanên nexweş hene. Bêguman beşekî derke derke cem mirovê xwe li milên din taxên din. Lê taxê din jî wisa ye. Heleb giştî tevzandinekê daye. Lê piraniyê gel di hundirî taxê de ne li mala xwe ne. Ji ber dernakevin gor tewcîhet û wek dibên tewcîhetên hêza hundirî di mala xwe de bimînin ji ber rasî qezayê ji ber topbaran bi şeklekî eşwayî ye. Ber her kes Baş e Kurd tê topbaran kirin yanî tenê xalên leşgerî têne topbaran kirin yan eşwayî ye cihên din têne topbaran kirin? Na na topbara kirin topbara kirin niha li yek ji wana nexweşxaneya Osman eva nexweşxane ye. Du du hemî wek dibên tax taxê Şêx Mesûd Eşrefiyê tê naskirin taxekî bi rastî jî bi çi bi çi awayî avakirina wê avawekî wê yanî gelekî zehmet e. Lê bi rastî jî tûbaran bi şeklekî wek dibên eşwayî ye yanî ne li cîkî tam heye. Ne li bên cihê leşkerî na na li çep û rast tê dixînin. Baş e te behsa nexweşxaneya Osman kir, nexweşxane hatiye burdûman kirin? Nexweşa nexweşxaneya Osman gor daxuyaniya rêveberiyê nexweşê û derê yanê ragihand ku yanê derket derveyî xizmetê bi rastî jî yanê êdî nikanin yanê Ne kesî sivîya istiqbal bikin û ne kesî jî wek dibên derman bikin ji ber bi rastî dîrek hedef hatibî girtin. Her wiha jî nexweşxanek yek tenê nexweşxaneya Şehîd Xalid Fecir li derdorê wê jî topbaran çêbûbî. Ew jî datir niha bangawazî ji bo xwîn bi lez gerek e bi hemî fîetên wê. Lê rewş bi vê awayî tê meşandin. Ez dixwazim vê jî bim hingî şebeke baş Dengê me heger tê riya we re em bangawazî ji bo her keskî dikin. Li ji ji dem Partî re, ji Serok Mesûd Barzanî re, Serok Nêçîrvan Barzanî re, ji her keskî re, ji ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê re. Bêguman her kes arka xwe dike lê gerek îro Şêx Mesûd Eşrefî re xwedî derketinek çêbê ji ber heger rewş bi vê awayî derbas bê em ber qirkirinekê ve derin. Bi rastî jî ber qetliamkê derin. Bêguman hêza hundirî arka xwe dike zarok zarokên me ne. Gel û zarokên xwe di heme hema çeperê de paristinê dikin, paristina rewan dikin. Em şer naxwazin. Em dixwazin aşitî hebê, dandûnistandin hebê. Di riya çareseriyê re hemî pirsgirêkên hene werin çareserkirin. Lê di riya şer re topbaran kirin kî bi vê awayî li ser din taxa tê naskirin dîroka xwe di taxên kurdî hema tiştên rê Behs li serê gelê Idlibê, li ser gelê Ezazê, li ser gelê Gota dikir. A niha li serê me vê tişta tê meşandin tûbaran kirin. Ji bo wê jî gerek her kes û arka xal exlaqî, wijdanî, berpirsyartî li hember hîro 500 hezar însan di vê taxina de ciyan dikin, rola xwe bilîzin. Baş e, êrîşa ku li ser her du taxan tê kirin e, bi tangan e, bi dronan e, bi firokeyan e, bi çi tê kirin, bi çi êrîş tê kirin? Yek bi tang jê re dibên racmet jî hene. Bi rastî jî gelek hene. Yani tam em meselê leşkerî pê nas nakin lê bi rastî qezîfenên wek dibên cûre bi cûr tên weşandin li ser vê gelî û her wiha wek dibên tayirayên keşfê jî ew jî bi kar tînin. Bi rastî jî yani rewşekî yani ne di xizmetî kesî de vê rewşê niha ne di xizmetî hikûmeta Sûriyê de ye û ne di xizmetî gelê Sûriyê de ye parçebûnê zêde dike. Sûriyê ber wek divê tehlîkeya dibe. Ji bo wê jî em yanê em min dixwazin û bi hêvî ne bi rastî jî aqilkî aqilnê Sûrî ya ê ber Sûriyê dikevin carekî din werin hişê xwe werin dandin û standinê bi rastî jî ev ne ne ji zeîf bîne na lê em naxwazin şer hebe em naxwazin. Îro Heleb giştî di wêranê de, Heleb giştî di tevzandinê dike. Baş e kesên ku birîndar dibin li kur têne dermankirin? Di nexweşxalê Şehîd Xalid Fecir bi îmkaniyetên dest wan hazir bi kesnê tewî li lo derê amade ne derman dikin. Baş e nav taxê niha çi çêdibe? Kî li nav taxê ne? Hêzên eskerî hene? Di nav taxê de hêzê eskerî tune ne. Hêzê eskerî derdorê taxê taxê diparêzin. Di wek dibên di parastina rewan de di nav taxê de tenê rêveberiyê komîn in, meclis in. Her wiha em bên gelê sivî ne, gelê li ber milkê xwe ne, li malê xwe ne. Ev gel li ber cihê xwe ye. Ji bo wê jî qurbanî nîzikê nihe kes şehîd bîne û 50 kes derbas kirî bêndar in û piranî wan jî sivînî sivîne teqrîben. Mirovî hene em bêjin korîdorên mirovî li taxê hene ku xelk bikaribin xwe bigihêjin cihê ewle ji xwe me hinek dîmen jî belav bûne me dîn xelk derdikevin diçin diçin cihên ewleh ji bo ku xwe biparêzin ji topbaranê te jî got topbaran berdewam dike. Ciyên ewle hene, rêyên ewle hene xelk derkevin. Rêya ewle gor wan nîşan kiribî di rê çê kiribûn lê di çi bi kar hanîn însanên sivî dihatin girtin û ew jî dibirin camiya ya jî dikirin wek mertan. Yanî bi rastî jî ne bi wek dibên bi şêwazekî mirovatî bi berketên vê gelî na na vê şeklî. Eger ber vê gelî ketin û dixwazin vê gelî re balkarî bin û bin cihê ewle di destpêkê de bir haletê tûbara nekin û bi çareseriyê çi pirsgirêk hene çareser bibin. Ya nexwest ne yanê divê şert û zirûfên niha hewayî de çele ye, sa ye, mazot nîne, zarok in, her tiştek heye. Ev jî di xizmetê kê de ye balê xwe me re eger me re bi rastî bifikirê yanê ne exlaqî, ne wijdanî, ne însanî, ne ne olî, ne hemî hemî beşên wê de. Yanê ev ev ne ne bi vê awayî hana de heger derbas bê carek din ser vê tekez dikim em ê rastî wek vê qetliam jî werin û rastî rastî jî komkujiyên gelekî mezin werin ji bo wê jî carekî din ez ser bangawaziyê tekez dikim îro her kes rola xwe û bi rastî jî gerek îro ji Şêx Mesûd Eşrefî re xwedî derketin. Birêz Ehmed em niha dîmen ne dibînine gelekî em bêjin xelk derdikevine ev ber bi ku va diçin diçin kur bi cê dibin. Niha kes li malê xwe maye li taxê yan gelek derketine? Erê bê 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 mubalaxe kirin gel piraniyê gel hîne di malê xwe ne. Belê. Û qismekî derketibî ji derket. Ê derketin jî ya berê xwe dabîn hinka ber Efrîn ya jî bi cem mirovên xwe li milê bajêr yanê xwastin ji vê rewşê bi tonekî lê min got Heleb giştî di tevzandinekê de ye. Ev jî ne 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 tiştekî baş e. Yanî çima ez ê ji mala xwe derêm û ez ê berê xwe bidim cî ku dibê bira bid di şert û zirûfên zivistan Xelkên derdora her du taxan jî derdikevin. Derdorê her du taxan, taxên derdorê me ne, taxên gelê me ê file ne, ermenî ne, her wiha tê naskirin wek Mîdan, Siryan, Ezî, Heleb çi jê re dibên Siryana kevin. Yani bi rastî jî gel li wir jî nerehetî ne. Rewşê li ev rewşa ne di xizmetî kesî de ye. Ji bo wê jî gelekî bangawaziyên civaka sivîl di hundirî taxên Helebê de dengê xwe bilind kirin li ser berper xwe li ser gerek ev were sekinandin. Ev bi vê awayî were sekinandin. Heger sefqanên siyasî hebin li milekî din li ser hesabê vê gelî ne cuda ye, ne rast e. Baş e, tu derbasbûneke artêşê bejahî Di nava her du taxan de rû da, artêş derbas bûn, xwestine derbas bibin her du taxan. Wala qurban em di niha li qebû di nav zaroka û di nav malbata de bi rastî jî di milê leşkerî de hêza hundirî daxuyaniyê xwe bela dike. Gavê çîn daxuyanî bela kir li milê kesta li tepê kestê la hinek dixwaze tişkî wisa hebî lê bersîfikî gelekî di astê bilind hatibî dayîn. Lê di milê sivî de bi rastî jî civak hemî niha di li mal in di qebûwa de ne ji bo parastina wan. Belê gelek spas birêz Ehmed Mihemed çalakvanê siyasî ji her du taxên Kurdnişîn û Şêx Mexsûdê li gel me bû dawî zanyarîn dan me gelek.